Maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman. Naşikê û danayê to bê zeman. Kes ne Kurdin mirin Kes ne Kurdin mirin Kurd jin dibin. Jin dibe qetnakevê ala Kurdan. Jin dibe qetnakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê Sêdikin xwînadiyan me darişan Sêdikin xwînadiyan me darişan Kes ne Kurdin mirin Kes ne Kurdin mirin Kurd jin dibin Jin dibe qetnakevê ala Kurdan. Jin dibe qetnakevê ala Kurdan. Em xortin Medya û key mitrevin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan. Kes ne Kurdin mirin Kes ne Kurdin mirin Kurd jin dibin Jin dibe qetnakevê ala Kurdan. Jin dibe qetnakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şîran Bab xwîn neşî dikin tacê cîhan Bab xwîn neşî dikin tacê cîhan Kes ne Kurdin mirin Kes ne Kurdin mirin Kurd jin dibin Jin dibe qetnakevê ala Kurdan. Jin dibe qetnakevê ala Kurdan. Kurdinum hep hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda. Can feda ne can feda her can feda. Êvar baş temaşevanên hêja. Em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em ê îro bi we re bin digel xelekeke taybet li ser barkir li ser bi bûneya pênc salên borî borî li ser barkirina nemir helbestvanê Kurd Ferhadê Eçmo. Belê temaşevanên hêja ew jî stêrkek ji stêrkê ezmanê helbesta Kurdî bû. Gogê ve zû vemirî û çû. Di vê derbarê de mêvanên me hene ji dost û hevalên wî, ji kesên hunermend gogê helbestê wî strane û ji heval û dost û nêzîkên wî ku îro mêvanê me ne. Em ê gelekî kêfxweş bin ku îro em hinekî zanyariyan li ser jiyana borî ya nemir Ferhadê Eçmo ku em bînin ziman. Belê em bi xêrhatina mêvanê xwe dikin. Mêvanê me hunermenda Kurd Etîdal Mehmûd. Mêvanê me hunermend Zibêr Salih. Mêvanê me nivîskar Mihemed Şêxo. Mêvanê me nivîskar Selah Mihemed. Belê temaşevanên hêja em gelek kêfxweş in wer û em bi xêrhatina mêvanê xwe teva dikin hûn tev bi xêr hatin. Spas. Belê spas. Belê gelekî bi xêr. Belê em dixwazin ku îro em re bin digel zanyariyên li ser jiyana nemir Ferhadê Eçmo û em karibin hinekî em li ser rola wî û karê wî em hinekî bisekinin û li ser helbestê wî em karibin bisekinin. Belê em herin li cem hunermenda me yî Kurd Etîdal. Belê Etîdal te ji nêzîkayî nemir Ferhadê Eçmo nas dikir, dikarî hinekî ji me li ser biaxive? Ser pêwendiyên we û têkiliyên we jî bi hev re. Destpêkê êvara we hemiya bi xêr be. Ji bo hemî mêvanê te jî gelekî xêr hatinin ser sera û ser çava. Ez destpêkê sersaxiyê ji malbata rehmetî dixwazim ji bo Belê, belê, bibûre em sersaxiyê ji we dixwazin. Belê. Helbestvanekî gelekî mezin bi rastî winda kirin yanî mixabin lê em çi bikin ev jî qedera me yî wek bêjê û ev sinetil heyat e yanî her kes bimirin ev pêşiya me hemiya ye. Destpêkê ez yanî nizanim çi bêjim rastî jî ez bêjim Ferhad bingehek bû di warê helbesta zaroka destpêkê ez ê bêjim. Demê em zarok bûn em li stranek zaroka digeriyan. Yanî ez nexwazim dirêj bikim çîrokên gelekî dirêj zarokiya me li ser me derbas bûn. Ew kêmaniyê ew feraxa ku di seha me yî hunerî a zaroka dê hebû tesîr gelekî jiyana me dikir. Em lê digeriyan em lê digeriyan me nedîtî. Yanî em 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 tî bûn. Me dixwest em kanîkî bibînin em jê vexwin yanî em têr bibin. Hebûn çend stranên folklorî ê kevn hebûn ser Kuta Baranê û tiştên besît hebûn yanî ne gelek bûn. Lê vê dumahîkê sala ez bawer im 2000 berî sala 2000 carekê dê çetogoyê mêvanê me bên cem me xwe hazir bik wek bêje. Ez ji wê rojê gelekî wesiyayî bûm. Tu zanî dê zarok in çûçik in meriv sibê radibe heya êvarî bi dê wela Ferhad hinek hevalê me pê re bûn hat mala me û ev landik ev landik destê wî de bû hat ku ez wîna diyarî te dikim kevin bûyî ji mixabin gelekî kevin bûyî nizanim Erdogan yani hatina wî li cem me gelekî şanazîk mezin bû bi rastî jî. Yani cara yekemîn hat mala me bi vî rengî hat û ev landika hat diyarî min kir. Zaroka min jî sidfê li ser nigê min bû, digiriya min ser nigê xwe danîbû û demê ev landik baş jî yani tiştê baş ku me xwe bi xwe yani xwe me xwe fêrî zimanê kurdî kiribû latînî. Latînî jî wekî cî jî min hinkî zanîbû. Dema min vekir destpêka wê landike tevî zanînê çiko çiko sefarî. Cî de hema wilo ez dixwînim subhanallah yanî lehnê wê nav min derket hîn rûnişî sê lehn min çêbû. Gelekî kêfxweş bû. Gelekî yanî tiştekî nayê sewrandin. Ez jî tiştekî wilo digeriyam. Û hat yanî hat li ber me dibêje em gelekî kêfxweş bûn dema min dî mamostakî wek Firat bi vî rengê hat ev helbest nivîsandin geleka berî wê no ez karim bêjim awazê zaroka dabûn em bibûre gotin wek şer nivîsandibûn dabûn me bi rastî min dikir nekir wilo nizanim babetê wan ne gelekî ne ew rihê zaroktê wilo gelekî neket dilê min de min dikir nedikir awazê wê jî mir çênebû heta yanî delîlê çi bû silsa van babetê ku wî hilbijartibû yanî bi erebî jê dibêjin sehl el mumtena sehl el mumtena yanî gelekî bi hesanî tu lê dinere bes ew xwe ne hesan e tiştekî ji bingehê gotina kurdewarî ya kevn çawa helbestvan dikare bihilbijêre milet çi dixwaze çawa wa gotina dinixîne û dixe bira helbestê xwe û dinivîsîne helbet yanî ez dikarim bêjim Bêguman Rehmetî Ferhad jî ne dûrî mujtemeyê me yî, civata me yî kurdî bû ji her tişt wekî jê ber destê wî bû yanî navî nav me dirabû navî bîeta ku em tê de bûn. Yani tişkî zehmet li cem xwe nebû. Bes tiştê herî gelekî baş ez nêmam wilo yanî sekinî nû bi vî uslûbê xweş Divê nazik danîbû. Re'sen ket dilê me ro dî yanî. Re'sen min cî di sê he sê awaz ji bo wê çêkirin jî. Yanî hên rûniştî wilo yanî gelekî bo min tiştekî cuda bû. Ez lê digeriyam ev qeysa sala hîna zarok bûm û elhemdullah bêjê me ew mirovê han jî me dî. Ev helbestvanê mezin. Ez bawer im yanî tiştekî. Helbesta wî, uslûbê wî, nematê wî gelekî cuda bû. Yanî ez nizanim çi bêjim. Rastî jî ez gelekî li ber ketim. Dema ku lolê hat û mirovê zane yanî tiştekî dibêjim. Yanî heta di şerê wî, di helbestê wî de ew mesela gazinê wî, gazinê wî perin tê de. Çawa dibêjim yanî gazin û hêvî çiqa helbestê wî dine hemû gazin û hêvî ne dûmayî. Yanî hêviyê xwe qut nekirin civata xwe yê kurdî. Civata xwe yê kurdî ebeden xwe bê hêvî nekirin. Her gazinek di babetekî wî nî helbestê de her hêvî jî heye dibîne. Eger tu hala xwe bidê nebe sê zaroka yê mezina jî yanî ev stranê ev ê helbestvanê ev helbestê ku çêkirin ev ê mezina jî hemî wisa ne. Yanî eger meriv baş serûnê jiyana wî ez nizanim çawa bû rastî jî ez ne gelekî nêzîkî wî wek mesela malbat û wekî dî bes ez nêzîkî wî bûm digel Van riya van helbestê zaroka re riya van helbestê mezina re evî bibû şer yanî wek bêjê min tiştek ji rihê wî nas kir ew wek bêjê bêfermo ev bexçê min e ev namatê min e bê kerem kin derbas be. Bi rastî jî ez bawer im gelek hunermenda ji wê taniya wî jî vexwarin gelek tiştê baş çêkirin. Her wê Ferhad min li dilê me de. Dilovaniya Xwedê lê be. Belê dilovaniya Xwedê lê be. Sersaxiyê ji malbata wî tevî re em dixwazin cêm xabniyê wek te got wî rihê wî ê xweş gogê danûstandin ta bi hevalê xwe dikir, bi dostê xwe dikir. Wan gotinê wî nî xweş gogê nivîsand di helbestê xwe de dilovaniya Xwedê lê be. Em herin cem hunermend Zibêr Salih. Belê mamoste Zibêr tu bi xêr hatî. Spas dikim gelek spas ser sera ser çava. Em gelekî spasiya we teva dikin mêvanê me em gelekî spasiya guhdara dikin û spasiya van gotinê wan jî dijmer dişînin. Em gelekî kêfxweş in ku îro guhdar jî me re temaşevan jî me re nin. Belê silav û rêzê me ji hemû ware. Mamoste Zibêr wek xwendevanekî xuyanî ji helbestê mamoste Ferhad re Tu çi ser helbesta wî ji me dikare bêje? Belê her tiştî ez bi xêratina hemû hevalên ku ana bi me re di layfê de ne. Xêratina we teva dikim. Rêz û silav ji bona we û ji bo Peyv TV ku ev derfet îro dan me em li ser kesatî ku wek nemir Xwedê jê razî be Feradê Eşmo em hinekî karibin hestê xwe bînin ziman. Berê her tiştî sersaxî ji bona malbata wî ji bo sersaxî ji bona malbata wêjeyî yan nivîskar û helbestvan û hunermend ji ber ku kesatiyê wilo ji kîsê me teva dere em Yanî wek dibêjin em tev xizanek in avanê ê ku em di riya parastina çand û hunera miletê Kurd in. Helbesta Nemir Xwedê jê razî be. Ez wek hunermend yanî ana xwişka Îtîdal jî got yanî bine em ji bo çi bêhtir mesen Hunermend xwe li kesê wek rehmetê Ferhad digirtin an jî peywendî pê datanî ji ber ku helbesta stranê dinivîsand û di nav me de êg helbesta stranê dinivîsandin li ser tiliya dihatin jimartin. Movka ser movka belê. Erê ji ber ku wek em dizanin bêhtirê helbestvanê me berê xwe dan Şêweyê helbesta nûjen. Helbesta nûjen jî awazdana wê hinekî ne hesan e û ne helbest ne her helbest jî me dikare awaz bide. Yanî ez bînim wek mînak me di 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 jiyana xwe yê hunerî de heta ana tenê ez texmîn dikim yek helbest tenê helbesta nûjen me awazayê ew jî helbesta mamoste Xemgînê Remost helbesta a Şev Sar e. Yek helbest tenê min awaz dayî a ku bê qafî û tedî ne ne rengê terazo em bêjin. Ew ji ber wê yekê jî dema ku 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 mirovekî helbesa a a Ji bo stranê dinivîsand, helbesta bi qafî klasîk em bêjin û êş û xemê civaka me tanî ziman, helbet hunermend xwe nêzî dikirin, dixwestin ku ji ber ku em ana ez ez ne helbestvan im. Zû bi muzîkê re dihat mamoste, zû bi muzîkê re çêdibû, zû dihat, belê li hev dihat. Helbet ji xwe ez dixwazim ez wê bêjim yanî ji ber ku ez ne helbestvan im, Ez li helbestvanekî digerim ku ji min re binivîsîn ez karibim awaz bidim bibêjim. Û helbestê wî selis bûn û ku bi erebî tê gotin yanî sihal çiringînî jê dihatin helbestê wî em bêjin ê wî ê Seydayê Nemir Mele Nayîf Seydayê Tîrêj her wiha helbestê Xwedê jê razî be Yûsifê Berazî Bêbuhar. Yanî çend kes ewlo dihatin jimartin ser tiliya ê ku helbestê wan mere karîbû awaz bide. Yek ji wan jî Ferhadê Eşmo bû. Lê ez bi xwe nesîb nebû. Me heta ana jî min tiştekî wî negotî. Ez niza ew şens çênebû ku ez helbestî bêjim. Lê ez egehdar im li ser helbestê ê ku hatine gotin û hatine awazan ji terefê hevalê me yê hunermend. Ez egehdar im meselen xwişka Etîdal ew ê helbestê ê nemir gotine, ê zaroka gotine, ez an meselen rehmetî Ehmed Şêxo helbestî gotine û gelek ez nava bêjim pir in ê ku helbestî gotine ji min re nebû nesîb. Lê ez ser ji bo pirsa te ez dixwazim bêjim yani helbesta wî helbestek sahal bû, me re karîbû bi hesanî awaz me ana ez bi karê xwe kim ez karim Yani ez tê kevim dîwana wî de ez karim bi hesanî ez helbestek wî di do ez karim awaz bidim di hundirê saeta de ji ber ku helbestî bi hesanî tên tên ji nava civakê bû gotinê wî ne ew gotinê qelew te dî carna wilo hinek gotin hene pir wilo gotinê qelew bi kar tînin mere mere jê vediciniqin mere ji ber ku nayê fehmkirin di nav civakê de her kes wan gotina fam nake û gotinê jî carna bi rastî hinek bi kar tînin helbestvanê me ji xwe vay helbestvanê me jî li vê derê ne yanî bi rastî gotin min di qamûsa kurdî jî nedîtin car cara gotinê wilo ji ku tînin ez nizanim. Ve ji bo wê yekê jî helbestê Nemir ji bo me rehet bû, ji bo na yanî hunermenda hesan bû ku ku awaz bidin. Ev ez karim vê bêjim di ser pirsa te. Belê dilovaniya Xwedê lê be û spas. Em ê anaka em dixwazin derfet bi hevalê me yê mêvana tevar hebe. Em ê herin cem mamoste Mihemed Şêxo ana dixwazim her carê ez pirsê ji mêvanekê xwe bikim. Mamoste Mihemed Şêxo tu bi xêr hatî. Sax be spas û silav ji te re û ji hemî hevalên beşdar re. Bi rastî Nemir Ferhad wilo gelek bîranî me bi hevdû re hebûn, em tim bi hev re bûn. Ferhad ku em bêjin wek kesayetiya wî Te dît gelek tiştê baş li dû xwe hiştin. Belê. Lê mixabin wek jiyana kesayetî te dît divê mirov daimen tiştna ji bîr neke emaca bi wa jî bikê. Te dît Ferhad Nexasim mamoste hûn hevalê hev bûn, hevaltî di nav we de hebû. Belê ez dixwazim ez bibore nizanim tişt vat hev bixwazî bê jî pirsek ma hûn dixwazin ji te bikim. Te ciheke taybet di pirtûka xwe a Antolojiya Helbesta Kurdî ji Ferhad re te hiştibû dikar hinekî ji me ser biaxive. Berê wala me pirtûk vaya. Ev na ev na te dît me di not û siya de di 1990 de dît me Mehrecana Helbesta Kurdî çêkir. Bêje têkiliyê me bû em ez ji komîtarê ve bir bûm. Ez bi rehmetiyê Ferhad Çelebî û rehmetiyê Rizo me bêje têkiliyê me bi hemû nivîskar û helbestvanan re hebû. Hemî Seydayê Tîrê, Salhê Heydo, Emerê Lalê, Seydayê Keleş, Ferhad, Konê Reş em hemû diketine wilo Foksekê de dua de û me berê xwe da Helebê û birê devîca her keskî ji dihema xwe de qîr dikire Seydayê tîrê ji dest pê dikir û û vayê dî jî her keskî ji alîkî ve dida dû. Wilo ew bîranîn ji bîra min naçin. Ê ê ji hemû kare yanî bi rastî wilo weke bîranîneke xweş e gerdûnî ye yanî. Lê weke tim piştê weke jiyana rojane me me û Ferhad min û ya me hevdû bî. Te dît. Ferhad di 1961 de hatiye jînê jiyanê û jiyana wî nake bi rastî wî wî jiyana xwe dixwest tiştê xwe biafirîne tiştê xwe bêje yani tiştê xwe çêke. Li Helebê kulîca endezyarî hendesa medenî xilas kiriye û hate Qamişlo ew karê ê endezyariyê berdewam nekir gelekî wilo dît bû ku karibê ji xwe re tiştekî vekê bazirganî kê tiştekî wilo serbixwe û wê bêhtir û bi rastî mirov bêjê Ferhad te dît helbestvanê me a nivîskarê me serê sedî not ji wanakê ji aliyê rewşa diravî ve perîşan in. Ferhad dikarê bêjê ê ku balkêş bû ku rewşa wî ya diravî hêja bû. Yanî însankî zengîn bû xwe dît. Ew bi xwe dolemend bû bi aliyê hundirûyê xwe di hişê xwe de jî û wekî dî jî dolemend bû. Yanî ta dema dawî yanî tim zanîbû borsa New York çawa ye û tim dişopandin tiştê wilo. Em ji aliyê helbestê wan ve tê me digot me hinekî ser te got ser jiyanayî biştexilin. Bêje Ferhad gelekî hij hij rengat kir, hij gulat kir û xwe fêrî sazên ê ê têlê ê weterî wana dikir li tembûr, ûd, biziq wana cimbiş xwe fêrî va tişta dikir û ez dibê belkî ev tişt notê mûsîqî wa jî belkî mamoste Zibêr jî çêtir zan bê va tişta ez jî ser mamoste Ferhad lê xwe nêzîkî va tiştê wilo dikir û xwe fêr dikir yanî û zanî bû ev Seba ye û ev Hicaz e û ev Kurd e û ev ev tiştê wextê got pêr dirûştim digot Mihemed ev çi ye min yaxî ma ez ya Ferhad tu Ferhadî û ez Mihemed ez va tişta nizanim digot ez bêjim ev nake Hicaz e ha wilo tiştê wilo yanî xwe fêrî tiştê û ji xêra wilo Tim çavekî wî jî li toreya cîhanî bû. Yanî dizanîbû ku çi tiştê ku çê dibe ê nûjenî dixastin di warê helbestê wana de hayku û çi tiştê ku nûjenî wilo derket pirtûk wa dixwendin û Nivîsandin. A dinivîsandin. Vêca min jî hine li ser di vê pirtûka xwe de bi rastî min xweşik in ez gelekî li ser wîna bi firehî rawestiyama. Goxtê hûn bixwazin ez karim carê her hinekî ez piçekî jê bixwînim ji we re. Wilo tiştikin wilo sivikin ser jiyana wî, ser pirtûkî wî, ser tiştî wî. Goxtê got xwest ez karim hinekî bixwînim. Belê, belê. Fermo bixwîn fermo. Helbestvan Ferhad Evdilbaqî Îbrahîm Îçmo ji sala 61ê li Qamişlo bûye. Wî li Helebê xwendina xwe bi dawî xistiye sala 84an bûye endazyar. Di pêşî de wî dest bi sazvaniyê kiriye, tembûr, biziq, ûd û gîtar. Lê dema hunermendê nemir Mihemed Şêxo helbesta wî Destê min bigire pir xweş e cîhan ew strandiye wî hino hino xwe pêş xist ta di asîmana helbesta stranî de yanî bibe weke stêrkekê. Û navên gelek giring stranên wî gotina me got Mihemed Şêxo, Bihar Şêxo, Selah Osê, Adil Hiznî, Îmad Fettah, Îsmaîl Cum'a. Ta wextê ku ev pirtûka me çap bûye hinga çar pirtûkê mamoste Ferhad hebûn. Lêmişta Zozan helbesta di 88 de Piştî çi helbest 95 de, Evîna te helbest di 98an de, Landik helbestên zarokan di 98an de. Helbestvan Ferhad Îçmo xwedî hestekî nazik û tenik e. Sira gotinên wî bi hormoniyek keçîn guhê xwendevanan bi ser xwe de dikişîne. Ew ji aliyê hindirî ve watên helbestên wî pir ji gel ve nêzîk û pêwist in. Weke helbesta wî ya hêja Rabe Helebce. Ji ev helbest hemû jî min li di pirtûkê de weşandiye. Bi rastî ev helbest gelekî gelekî xweş e û dirêj e. Belê em karin dûre derfet heye derfet hebe dûr dikare helbestê bêje. Em dixwazin em belê helbet wê derfet hebe dikare bi dûr em dîse lê vegerin tiştên gelekî xweş in zanyariyên gelekî xweş in yê tu dibêjî ku li ser jiyana wî jî te danîne. Em dixwazin em derfetê bidin mêvanê xwe mamoste Selah. Belê mamoste Selah tu bi xêr hatî. Mamoste Selah dengê min dikene? A dengê te baş tîn. De baş e. Mamoste Selah tu wek hevalê mamoste Ferhad hevaltîkî dîrokî di nav Ferhad bû. Dikarî hinekî li ser wê hevaltiya xwe hûn hinkî ji me biaxive. Wala hevaltiya min ya gelekî li gor nerîna me hevaltî gelekî gelekî xweş û ne hevaltiya wilo û bijin heval hene û hevalê hevala hene. Ferhad ji min re wek hevalê hevala bû. Mamoste bibûre dikare hinekî mobayîlê bê çi terê kamera xwe hinekî wilo bisekinîne ji ber dihejit cîkî dideyne yan himber xwe deyne. Wilo baş wilo. E baş e. Belê. Wek berê jî min got ez û Ferhad gelekî dostanî me xurt bû. Rojek tune bû ku min rêya xwe bênixist ez çûm cem û me behsa wêjeyê dikir û behsa helbesta dikir û behsa hemû çî dikir. Carekê ez qala wê pirtûka xwe wî bikim a bi navê Rû li Rû. Belê em yana bên li ser pirtûkê jî me biaxivin. Em dixwazin li ser hevaltiya xwe hûn biaxivin. Ferhad û birî min ana jî hersê mamosta gotin yani tiştê wa got ez dikan tiştî dî lê zêdetir bikim. Yani wana tiştê bes bêjim wa got. Zanistana te wî bi hev re belê hevaltiya we bi hev re. Belê dikare li ser dîwana xwenî a hevbeş jî pêr dîwana te wî hevbeş jî bi hev dikare biaxive. Ji xwe ev dîwana hanê carekê me di sala 18 meha 11 2004 me rabû helbestê kulu sê wek dibêjin meqta min nivisandin û min bir jêrim got mamoste ji min li va vena vegere bê ji min rast bike yani ez ne eybê yekî ji te zanatir li helbestê te vegere. Belê. Piştî xwend ez piştî çarpêja çûm cem rabû ji min re wî meqte'ek dûr nivîsandiyê 19 meha 11 2004 Bersiva min dayî. Rabû got got em ê vêna berdewam bikin. Me ev helbestê hanê berdewam kirin me 21 meha 12 2009 me xelas kir. 62 rûpelê min û na me herkê helbest dayê ber hevdû herkê meqta. Di vê pirtûka hanê de tiştê ku Ferhad gotiye ez ê wî bêjim pêşî tiştê wî got pêşa paşerojê de ew tişt bi cî hatin tev de. Yanî behsa rewşa siyasî kiriye rewşa siyasî wilo xerab bûye. Behsa rewşa aborî kiriye aborî wilo xerab bûye. Behsa civakî kiriye civakî xerab bûye. Te digoqeyê Ferhad wek bi munecimeke wek bi zanê bi ayîndê de musteqbel wê çi bibe. Ez meqtaa pêşî min jê nivîsan dikarim li bixwînim ya na? Fermo fermo belê. Min pêşî nivîsand min danî ez û yekî bûne dost, dostanî ji dil û can. Tiştê veşartî nebin bera tev bêne xuyan. Were heval em rûnin, rajin pênûs û pela. Em ê rast binivîsi bihû em ê rista bihûnin, fetwa derxin wek mela. Bersiva wî ji min re çi ye? Piştî rêz û silava Selah dema te xweş be. Ji peyala rastiyê bira tu her serxweş be. Tu dipirsî li cîhan jiyan dem û dewran e. Barê welat û milet hek ji dil bê giran e. Me wilo berdewam kir heta me dawî kir. Gelek tiştên min Ferhad û hene tiştên taybet in tiştên rewşên siyasî ne rewşên Ferhadê Etmo ne siyasetmedar bû. Pîş bi siyasetê nedikin. Tu siyasetê nedikir bes helbestvanekî heta tu bixwazê jêhatî û hestê xwe di helbesta xwe datanîn. Di helbesta wî bixwînî tu zanî bê Ferhad çi dixwaze. Yanî gazinê wî pir bûn di helbestê de. Bes gava helbest berdewam Belê ew bêhtir doza yekîtiya Kurdî dikir. Bêhtir doza yekîtiya Kurdî dikir wî na belê bêhtir piştgirî ji wilo dikir dixwest gogê helwesta Kurdî tev yek bê bi hev re bên li ser peymanan bisekirin dev ji berjewendiyên dijmin berdin li hev vegerin belê. Helbestê wî tev wilo ne. Ê evînê jî wilo ne û ê wekî dî jî helbestê wî na erê te digot evînê yê bes dozek wî dixwe daxwazek wî hebû. Ew daxwaza wî na ê jê fêm bike zanibû çi dixwaze Ferhadê Eşmo. Yani daxwaza wî na wê gazin kiriba gazin kiriba taliya helbestê hêvî dikir. Hêviya min wilo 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 bibe. Lê gerek tu mirov bixwenda û mirov tê kwîr bixwenda heya mirov jê fam kiriba. Ê min cem wilo bû, cem xênî ez nizanim çawa yî. Bes li ber dilê min gava helbestê wî dixwendin, min zanîbû Ferhad çi dixwaze. Bê çi sebebê heya vê helbestê dinivîsîne. Belê, belê, saet xweş. Spas ji bo te jî belê spas saet xweş. Belê temaşevanên hêja em gelekî kêfxweş in bi bi van bi van komentarê we ku hûn dişînin. Em kêfxweş in bi berdewamiya we û em gelekî spasiya we jî dikin. Belê Îtîdal em ê bên ba te hunermenda Kurd te stranê wî te stranê gelo tu çi ser helbestî wî dikarî ji me re bêjê û dikaribe Helbestekê wilo helbestek wî jî êk te stirabe ez bêjim çûko çûko sefarî gelekî bi nav û deng bû û ji awazên te bûn belê dikar hinekî ji me ser stranî biaxive. Rastî me ji landika wî teqrîben ez dikarim bêjim 11 helbest awaz çêkirin jî û ji berî wîna jî me Awaz çêkirin di hundirê şanwa de sala not û niha not û çara de not û pênca not û şişa de bes yanî di hundirê şanwa de wekî dî wextê demê Saz Ehmed Smaîl dinivîsa û tedî Fawaz Ebdî jî tercüman di Kurdî yanî wan jî tiştekî teşkîla gelekî xweş çêdikirin yanî min wê wextê dest bi awazê zaroka kiribû Bes dema landik hat ber destê me yanî tiştekî cuda bû bi rastî. Rengekî çawa ez karim bêjim guherînek çêbû li nametê zaroka de ez karim her çar perçê Kurdistanê a navî nametî hemî birêvê dibin. Yanî hîn em li Qamişlo bûn not û şişa de spasî ji me ji Gulan Erebî dihat. Ji bo van awaza bi rengekî şerqî xerbî dihatin. Yani heta li Ewropa spasî Holenda gelek dihatin gotin gelekî yani awazin bûn alemê ez karim bêjim. Bes yani tiştekî cuda bû gelekî wextê ku me ê mamoste Ferhad jî gotin bêhtir bêhtir me mewhîba xwe fêm kir yani heya kî ji astî ez karim çi bikim. û te digot qey ji me nivîsandin subhanallah te digot ew li me digere ez lê digerim yani nizanim fariqa gelekî mezin ji min çêkir jiyana min î hunerî de û elhamdulillah wek bêjê milet gelekî jê xweş bûn wî çaxî bes xweşik belav nabû ji ber ku nehat belavkirin bi rengekî fermî wek bêjê memnû bû cem Qamişlo. Wê demê qedexe bû belê wê demê. Me gizî çêkirin me kirin CD bekere me kirin CD û li hevala belav dikirin. Yanî me newêrî bû me da şirketa şirka bela nekir yani. Mixabin îca hêdî hêdî ana ez dibînim belav dibe xelk daxwaz dike tişkî baş bû me jî elhamdulillah wek bêjê. Ez dixwazim Helbesta dayê bêjim. Deka min jî nerehet e. Deka me min çêkirî nerehet e. Ez dixwazim diyarî deka xwe jî bikim, hamûdekê cîhanê bikim. Û hestê Ferhad jî vê derê diderxîn û dibêje bê xuyanîkirin. Ev ji mêj jî min li henan bes min nedigot. Belê fermo. Dayê dayê şîrîn dayê Spîn dara li ber bayê. Dûrî siya şaxê kinte xewa herdu çavan ayê. Dayê dayê şîrîn dayê spîn dara lê ber bayê. Dûrî siya şaxê kinte xewa herdu çavan ayê. Dayê rindê kanya jînê te dil têr kir ji evînê. Bê şîret û hêsrên pîroz tê bû bûka bîranînê. Dûrî siya şaxê kinte xewa herdu çavan ayê. Dayê dayê şîrîn dayê spîn dara lê ber bayê. Tu evîna dilê jara buhar bo te reş û sar e. Gem ger em gul bin lê vê jînê te ji bo min û buhar e. Dûrî siya şaxê kinte xewa herdu çavan ayê. Dayê dayê şîrîn dayê spîn dara lê ber bayê. Dest xweş, dest xweş dayê Bura dayê. dengên piçkî nerehet in aha cidî bixwe ez vê ve dibêj gelekî diwesim. Belê bes tu wek tu bêje dengê li dingê be dengê te gelekî xweş e lê dema li ser zindî û ew muzîk jî pêr tune yî wê bes dengê te herî xweş e û herî deng li dinyê be û destê te sax be Gelek gelek spas. Destê te destê te sax be belê em ê herin cem mamoste Zibêr me dîsa te wek natîdal bo em em rolê dewrê bidin mêvanê xwe jî mêvanê me biştexile berê mamoste Zibêr berê ana ez bêjim mamoste Mihemed Şêxo bû behsa cimişê wan kir bilê dixist ez bêjim gelo gelo nerîna te de lêxistina wî muzîkê rola wî a wilo gelekî xweş xweş dida zanîbû wê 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 dewrê wê rolê bilîze. Ew helbet yani an wextê ku yekî helbesta helbesta ji bo stranê binivîsîne û zanib amûrekê amûrek muzîkê karibe bi kar bîne li gorî agahdariyê min dibêjin bêtirî amûrekê karîbû yanî ne şîlekî profesyonel lê dixist lê lê dixist yanî tembûrê dixist mesela behsa çend amûra dikin dibêjin lê dixist. Helbet ew jî fêdê digihîne digihîne ew kesê helbestvan ku karibe bêtir yanî ji ber ku yanî hinek hinek agahdariyê wî li ser wek ku kek Mihemed Şêxo jî got yanî meqamat zanîbûn ev jî ana gelek hunermend hene meqamatan dizanin fe ew wek Helbestvanekî meqamat nas kiribûn, zanîbû ev beyat, ev hicaz, ev nehewend, ev kurd e, ev sebayî, ev sîgayî, ev e. Ev jî zêdayek bû li cem wî ku ji ber wextê ku meselen carna helbestne hene, helbestne hene meselen dema em helbestê dixwînin em dixwazin wê helbestê awaz bidin, berî me awaz bidin, di hundirê helbestê de tê xwanêkirin me re dibê ku ev helbest meselen meqamê sîga be ew ê xweştir be yan jî kurd be ew ê xweştir be. Yanî helbesta a a a stranê û. Û û û muzîk bevdû girêdayî yanî ew ew kesê ku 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 helbesta a yanî wek bê şi'r xînayî dinivîsîne dema ku hinek agahdarî wî li ser muzîkê jî hebe ew quwetekî jî hîn xurtir e. Çima car carê em vedigerin em dibêjin Seydayê Tîrêj gelek helbestê ê ku hatin gotin pir helbestê ê ku dinivîsand carê ez diçûm cem wî Çi helbesta ku meselen nivîsan divanih me dixwest em jê bisîn yan jî bidime ewî pêşî bi dengê xwe digot. Xwedê jê razî be rehmetiyê Bêbuhar. Bêbuhar jî li tembûrê dixist, li bilûrê dixist. Yanî bine û ji bona wilo jî helbestê van her sê kesatiya bêhtir hunermend nêzîkî wan bûn û gotin. Yanî bine ana gelek helbestvan hene rêza min ji wan re gelek helbestvan hene em nikarin helbestê wan bibêjin. Em xwe di helbestê wan de nabînin. Seydayê Tîrêj bi xwe digot, digot digot helbestê min çiringînî jê tê. Digot dema tu helbestê dixwîne yanî wek bê qafiya wê yan jî wextê dema tê xwendin çiringînîk jê tê, muzîk tê de yanî. Muzîk hema awazê wê bi hesanî çêdibe. Fe ew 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 zanebûna wî ku ku ji meqamata fam dikir. Xwedê jê razî be Ferhadê Haşimî û karîbû mesen bêtirî amûrekê jî kêm zêde çiqas ew îmkaniyetê wî esfê hebû ez wê nizanim lê temam yanî egehdar bû li ser muzîkê di wê derê jî di fêde gelek kir ku ku hunermenda bi hesanî karîbûn helbestê wî awaz bidin ji ber ku dema dinivîsand ew bi xwe jî tê de difikirî gelo ev helbest Yan jî ev perçê gotê ew ê xweş bi ji awazdanê re, ew ê ji stranê re xweş bi. Yanî fikrî fire bû bi rastî. Yanî ez karim vê bêjim. Fêda wê hebû ekîd sedî sed. Belê gelek spas. Belê spas. Herin cem mamoste Mihemed Şêxo. Mamoste Mihemed Şêxo dikare bêje pêwendiyên nav we de gelo têkilî bi hev re çawa bûn? Te dît Ferhad tu bi xwe ne dûrî rewşa nivîskar e tê me yekîtiyê nivîskara me çêdikirin. Me çalakiyên ê toreyî wextê ku çêdibûn te dît em çûne cem ew agah dikirin. Agahdariyê me jê re te dît tev û tiştê rêxistinî nedibû. Ew bi xwe jî dibêje dibê carekê Min xwest ku ez tevlî tevlî partî bim. Bêje got min gote rehmetiyê Kemal Derwîş diya û name navê min jî wilo cem xwe binivîsin. Min gotin na Ferhad. Yekî weke te hûn nivîskar yan hunermend ê ne para rêxistinekê bê yan jî ya grûpeke muzîkî dibe ji gel tevayî re be. Ji ber wilo jî vê tiştî vî tiştî ekam ekamek wilo pozîtîf lê Ferhad kir. Ferhad ne rêxistinê lê toreyî jî ê edebî jî. Te dît Ferhad em wilo derfet te got çilo naskirina te wilo ez wina tim wilo me destê xwe dikire wilo destê hevdû de em dimeşîn vêje qey qîzek hej wî dikî. Vêje çiwa wê ew ne li vê cîhanê me wextê li cîhanê bar min behs nedikir. Belkî ew keçik niha me temaşe jî dike silavê me jê re. Em hevalê hevdû nem hişa dikirin me bozakê birê dixwin me ji xwe re kirin me ji xwe re tişkî kirin carekê telefona min lê de Ferhad nemiribû ez tenê bûm. Merheba ji te re tu çawa yî tu filan kesî min got erê wela got ez jî filan kesê me min got ehla wesehla. Got bi xwedê ez ê tiştekî ji te dixwazim. Got ehla ser çavê min tiştek werê min lê me ez ê çawa ser çava. Got ez kêfa min ji Ferhad re tê û ez dixwazim got jê re bêjî. Got wela tiştekî wilo zehmet e lê xem nake te wilo ez ê jê re bêjim. Bû roja dîtir got Ferhad karek wilo heye taybet e ber dikesol cemele vezê bi te re şitan. Got ev firma xwe tiştekî halo heye keçikek heye û kêfa îşteretî û halo. Got got serê ez nexwazim serê xwe biêşênim û gelekî girêdanê wilo evînê û tiştê wilo saet xweş û wilo di cih de wilo nedixwest wilo di wî warî de wilo gelekî melevaniyê bike. Dêce Ferhad yanî te dît ev alî jî kê te dît mirov jî em dixwazin ku ji hemû aliye ve em li ser Ferhad biaxivin. Bele. Ferhad wilo ku dît ku mirov kesê ê nivîskar yê helbestvan yê hunermend bi spehîtiyê ve bi ciwaniyê ve yanî bi tiştê xweşik ve bi cemaliyeta tişta yanî digirt. Dixwest tiştê û hêja wilo ew tiştê wilo henkûfî xwe layiqê xwe dîtin. Bi rehma Xwedê lê bê bi rastî em civaka Kurdî û toreya Kurdî bi kesekî ku hêvî li ser hatin avakirin em pê xisirê. Bele rast e. Ku derfet hebe ez karim ji we re wilo ez tiştekî bixwînim. Fermo. Fermo mamoste fermo belê. Çiqasî yê helbestvan bixwîne û di jiyanê de bipûnije wilo jî hestê wî xurt dibin û asoyên ramanên wî fireh dibin. Ev jî dihêle mirov pêşniyar bike ku ev helbestvan toşî jankêşaneke mezin e. Ji bo vê jiyana halo ya dijwar ajokekî çeleng pêwist e. Ew jî helbestvan e. Ew ji hundirê janê peyamên xwe dişîne. Helbesta wî çima te ez hiştim bê war û bê cî. Carekê ji te nabim razî, te ez hiştim jar û tazî. Min kir hawar lê tu nehat, para min qîr û gazî. Carek jî te nakim fedî, birîna dil ma te nedî te ez kirim xwedî dijmin, ez im îro hirçê kedî. Tirên kar bû te ez hiştim, ji min dûr ket te ez kuştim, dûr ket hêvî, dûr ket nalîn, tava sibê ve ez şuştim. Te ez hiştim wilo bêzar, li min kêm bûn gul û buhar, li min pir bûn xewn û raman, çavê zelûl maye şiyar, te ez kirim dava xema, ez dijmêrim în û şema, gazina min çima wilo abora dil êdî nema. Dest xweş, dest xweş, mamoste dest xweş. Belê bi rastî hestin gelekî xweş bûn. Belê em herin cem mamoste Selah. Belê mamoste Selah ana em di taybetmendiya jiyana wî de mamoste Mihemed Şêxo hinekî axivî. Tu jî nêzîkî wî bû wek heval. Gelo ji bo çi xwest jiyana xortanî tenê Derbasendî helbestvanên me nî din jî mezin hene xortan xortanî bêhtir li ba xwe dîtin ku ge malê vekin û zaroka û jiyana xwe berdewam bikin. Gelo tu çawa lo lê dinerî û û çi zanyariyên di vê awayî de ê ser jiyana rehmetî Ferhadê Eçmo li cem te hene? Saet xweş. Spas. Ez pêşî ez ê behsa tiştekî dî bikim û dûv re ez ê vêna berdewam bikim. Mixabin sed carî mixabin. Ev kesê gi Ferhad ser Facebooka û ser nizam çû û ser wilo wek di tewasû îctîmaî bûne bav û birayî na di roja di roja bîranîna na de kesekî min kes nedît. Min kes nedît bi rastî. Me Weşanek li ser ekranekê xwend, ser Facebookê xwend, pirsek hatibû kirin ji yekî yekî nivîskar gotibû çi nerîna te di Ferhadê Eşmo de heye? Bersiva wî çi bû? Dibê Ferhadê Eşmo em karin bê helbestvan û ne helbestvan e, belkî sedr û pelê wî helbestî tune. Ev ev tiştekî gelekî ne baş e. Gelekî ne baş e hunermendekî ne wek Ferhad xeynî Ferhad jî em gelekî ji hev hez nakin. Em gelekî dev davêjin hevdû, em gelekî rexnî ne baş hevdû dikin. Yekî helbestvanekî dî ê min li ber dilê min piştî wilo ji min got ez bê ev helbestvan ne helbestvan e. Ez nava nabêjim telefonî min kir. Min got min got helbestvanê mezin Ferhadê Eşmo. Got Ferhadê Eşmo ne helbestvanê mezin e. Çima hevalê tê tê helbestvanê mezin. Min got ya bo li ber dilê min mezin. Divê bawer bike ne te helbestvan e û ne Ferhadê Eşmo helbestvan e û ne filan kes helbestvan e û ne filan kes helbestvan e û ne filan kes helbestvan e. Min got çima divê hûn ne helbestvan in? Min got ya bo te helbestvan î bes eybê gotinê wilo tu bêjî Ferhad çî bir livaniya Xwedê û rehma Xwedê lê be. Ez ne helbestvan ne xem nake ez jiyanê min filan kes û filan kes ne bes piştî Ferhad çî bir dilovaniya Xwedê tu bê wela Ferhad ne helbestvan e. Ev ne baş e, tiştekî wilo ne baş e. Ev gazname ji me teva heye, ji min dest pê bike heta ev di me gişa derkeve. Em dev davêjin hevdû bi şiklekî xerîb. Yanî em çi zû dixwazin? Em çi zû dixwazin? Wê yek tiştekî bisê bê ez berdewam bikim. Wê bê wê yek tiştekî binivîsînê meselen ez ê deynim mala me wê yek bê deyn ho ho Selam Mihemed herfa e pê vekiriye çima dûr nekiriye. Ez ê deynim meselen ho ho Ev tiştek gelekî ne baş e. Em ji hevdû hez nakin, em ne wek miletê xelkê ne. Miletê xelkê yekî nivîska ez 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 li Amazon dişixulim. Şêfê ser me yekî Elman e. Min jê got ez helbestvan im, ez nivîskar im, pirtûkê xwe pêşê kirim, sirtê xwe pêşê kirim. Dîn bû. Got ya tu wilo tu hatî dişixulî jî. Got cem me ne wilo ye. Got em em wilo ne. Em em miletekî şixulker in. Em şixul dixwazin. Bes cem me ne wilo be tiştekî din e. Em ji hevdû hez nakin mamosteyê Îsra. Ev çû. Ya di dua wek berî ana jî mamoste Mihemed got Ferhad tim li tiştê nû digeriya. Ez rojekê çûm balê kitêbek li ba wî nayê danî Hayko. Kitêbek mezin bû rastî got çi ye? Got ev wêjeyek weşanek nû ji helbestê nû nûjen yanî. Yanî her helbestê tu bixwînê sûreteke Tê helbestê bixwînî yekî ressam bî û ji te re lewhakê birisimînî. Helbestê bixwînî vê lewhakê birisimînî. Wî me bi hevdû nivîsan. Wî a xwe danî qîrêna yekemîn. Me bi destê xwe jêr çap kir û me li dikana wî na me jêr saz kir û me da dost û hevala. Min jî a xwe li Elmanya çap kir. Navê ew helbestê Hayko Elbiqe Yabanî ne. Dibê dibê kesê giba împeratorê Yaban gerek hezar helbestê wî Hayko heba hay kariba împeratorê Yaban. Çênabe dibê împerator dinizan bi helbestê dinivîsîn helbesta Hayko. Ustaz Mihemed Şêxo jî behsa yê kir min dixwest ez jî ser dayî bikim wekû Ferhad tim tiştê nû digeriya. Dixwest tiştên nû biafirîn, tiştên nû ji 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 nivîskar û xwendevana re çêkin. Belê. Wekî din jî Ferhad ne xwe nedidît yanî hevalê min jî gotin Ferhad xwe nedît yekî wilo zengîn xwe ser Salah Mihemed bibîne ya xwe ser Mihemed Şêxo bibîne ya xwe ser Îmadê Kakilo bibîne. Yanî xwe ser kes jî venedidît. Xwe tim didît heval, hevalekî arîkar. Bi dihê cara min helbest dinivîsandin min got mamoste Ferhad va min nivîsandî ka ji min re ya saz bik ya ji min re mirina xwe tê bid ya gelo ev helbest ev hevok rast e ev hevok ne rast e. Ez nabînim eyb ji min re û gerek mero ti carî ez heqê Ferhad winda nakim ji min re. Ji xeynî min ez nizanim bê xelk çi dixwazin. Lê Ferhad heya sibê ji ez behsa yê bikim wek hevaltiya min na wek ana Saz Hemed jî got em ji hevala li heval bû belkî bi dehê cara ez wî na em li dora Qamşo geriyane ew jê dibêjin hîzam. Em li dora hîzamê geriyane bi dehê cara. Em bi dehê cara em çûne ser mezelê Hilîliyê her du mezela ê nû jî ê kevin jî û heta dîwana ku heye jî bi navê gor her tirbik Kêlik helbestê sernivîsandî ana çapkirî di nav helbestê wî de yî. Wekî di jiyana wînî a taybet ez karim ser biştexilim. Bes ez ser naştexilim. Ez jo ku min sozek pê dabû, jo ku hevalkî min î ez tevî belkî rojê sê cara ez çûm bo camîna. Ez taybetî na ez gelek li ba min hene. Gelek gelek heyatê ji Xwedê bixwaze hene. Ez nikarim bêjim te hûn ê bibûrîn li min. Belê mamoste gelek helbestvan wek min got helbestvan wextê ge dixwaze wek dibêje milkê milet gişî be milkê miletekî be nikare xwe girê de bi malê û zaroka ji ber wilo malê ava nake û ji ber wilo dixwaze ku bi helbesta xwe bê girêdan belkî nerînê wan ev be daxwaza wan ev be. Nerîna min jî wek atey nerîna min jî wek atey min jê jî got. Min jê jî got min got Esad Ferhad ez te nabê çima dijinê nayê ez çima ez te nabê çima dijinê nayê ev ne tişkî bi te yê ez şêm jê tine bes nerîna min de tu naxwazî xwe bi zaroka bi girê dokumê ya zaroka ez geş kim te ez baz dim têm cem te dikeniya Dixwest bêtir kar ji pênûsê re bike. Bêhtir dixwest kar ji pênûsê re bike û dikana wê bike. Bêtir kar ji pênûsê Tu çû tu çû dikana wî belkî Ustaz Muhammed jî dît. Nivîskar bû berê rewşenbîr bû. Şerîtê şerîtê vê qadinayê li ba wî bûn. Şerîtê vê qadinayê tu kîjan hunermend xwestibaya şerîta wî ya li ba bû. Tiştêkî CD tanî CD Îngilîziya wî jî ne gelekî xirab bû Îngilîziya wî jî baş bû. CD tanîn ew helbesta ser penceşêrê nivîsand. CD tanîn dixwend lê guhdar dikir bê penceşêr çilo çê dibe û xelk çilo dimirin û dermanê wê çi yî ew helbesta penceşêrê midî gava dinivîsand CD dixwendin û lê jê fêde dikir heta ew CD ew helbesta penceşêrê nivîsandî. Ferhad gelekî museqef bû ji xwe ke ereb dibêjin yanî dixwend yani te çi pirtûk bixwesta danî dixwend yani ji xwendinê fêm dikir ana gelek dixwînin dixwînin bes jê fêm nakin nizan ev xwendin çi dibêje çi nabêje zanîbû hevok zanîbû hevokê bi hevdû girêde zanîbû gotinê bi hevdû girêde zanîbû gotina dawî û a pêşî û a nîvî bike yek Wek ana mamoste Zibêr jî got, gava te helbestê dixwînê ji ber xwe vê yanî awaz tê, lehm tê. Ne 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 hacetek yê xwe pê biezimînê. Belê rast e. Gelek tiştê Ferhad wilo hene taybetî min wîna gel hudûr hene û niktak min wî û Salih Heydo heye derfet hebû em zor bêjim Belê belê berê kêfa ji henekar û ji tiştê wilo re dihat. Salih Heydo tu baş nas dike. Belê Salih Heydo dihat tam şeya dihat cemala me dihat cemala we yani digot sem cemala Zibêr. Rokê maradik çêbû a folklor li Kurdî bixey erê wala. Ez wê dirkê bûm dî sale jî hat go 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 Selah ez dixwazim ji xwe jinkê bînim. Em go bi Xwedê temam. Îca taxim temam bû. Min go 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 ji xwe amir jî bêj taban ji pîreka min go ji xwe amir jî bêj bira ji min lekê bigerim. Go bes muwasefat e bêj ya Salih bê muwasefat çawa ne. Go yek ne kin nek dirêj. Ne kin ne dirêj. Ne qelew ne zeîf. Ne gewr za çavên za çawa, porên za çawa û xwendeyên za çawa û za û û ket nav. Yeka gul dinyê tune, yeka gul dinyê tune belê. Erê min jî rabû çû ji Ferhad re got, min got wela Salih wilo min gotî. Tu nabê ew ji bidûn dirêj ji Ferhad re bibêje. Dibê ez dixwazim yekê bînim, Ferhad bi ka masafata bêj wilo ji Ferhad re bibêje. Ferhad dibê Salih diyê ku li hevizê ji xwe bîn, ji we zêştir bînim. Rabû salekê sax me her du xeyî dî. Kî bû ket neqama me de heta min hevdu anîn rehmetiyê ê ev çi bû? Ê partiya pêşverû. Ferhat Hemîde Hejder. Hemîde Hejder wê ket neqama me de heya em herzê hevdu anîn. Belê belê belê. Yani ki qeza qezan pê kêfa Ferhad ji heneka Heneka ji gelekî heneka. yani erê ne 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 kesekî wilo girtî bû ne kesekî wilo girtî bû wala ya madî ya tirş ya ez naxwazim Na na danûstandin bi her kesî re dikir. Dilê wî ji her kesî re vekirî bû. Bi zaroka zarok bû mezar mezin dilê dilê wî dilê wî gelekî vekirî bû. Nexwest lê kesî jî bihêle bi rastî dilbaniyê dilê kesî dihişt Dixwest bi dû wa dihere û lêborînê ji wa bixwaze. Belê em Ferhat Ebeden ebeden eynî wilo bû. Em wî wî lêborîna xwe xwe nas dikin. Belê belê bi em ê herin cem î'tîdal em dixwazin ji ber dem dimeşe. Em dixwazin î'tîdal em bên ba te. Em ser helbestê wî ê ê zaroka dikarî hinekî ji me re biştexile ji ber te helbestê wî zaroka te te gotine te bêhtir belkî te gotiye û ji bo çi zaroka yanî bi taybet zaroka re wîna wilo stram em bînin ê zaroka guhdan kêm in di cem nivîskarê me yan li cem helbestvanê me in û em kêm dinivîsin li ser zarokê lê ê wîna wî nivîsand û deng da dikare hinekî ji me re biaxive. Belê ekîd e. Destpêkê min got şerê giwî nivîsandibûn bi erebî dibêjin sehl el mumtena yanî hesan hem hes lê dinere tu dibêjî gelekî bi hesanî hatî nivîsandin. Lê ew xwe newlo ye yanî dema ne însanekî gelekî mejiyê xwe şixulandibi bi milet re û bi nav milet jiya bi û seqafeta wî zêde bi Warê zaroka belkî her kes zanê warekî ne ne hesanî ye. Namatekî xas yanî alemekî din e bi rastî jî alemekî cuda ye ji alema mezina û ev jiyana ku em tê de ne yanî alema zaroka cuda ye ji ya mezina. Yanî gor Nerînê min jê li wextê ku min dî û wilo bi hesanî awaz jî bi mir derketin ji ber sehl bûn, ji ber xweş bûn, niqandina gotinî gelekî sehl bû û hem xweş bûn û babetê wî jî rihê civakê bû yanî hilbijartibû ew û ritim ritim destpêkê ana mamoste jî wek got wek bêjê ez gelekî kêfxweş im va mamosta ku îro em hazir in Yani em ez bawer me hemî a dilê me me hevdû got yanî em gelekî nêzîkî hev derketin ev gotinê we gotin û ev tiştana ev şuûrê me hemiya ye. Mixabin rexnvanê me yî Kurd yê ku ava bikin çi hunermenda çi helbestvana çi tune ne hîna haliye. Eger yek di do hebin jî feqîra xwe strîne ji van hicûm. Kesê ku hicûm dikin bê zane û bê bê tiştek. Yanî ez bawer im dema ku min ev helbest çêkir yek di do kesê wilo adî bûn feqîra ew jî ji xwe re ne distirên yanî hermeta min ji war hene. Dema didîtin ku ev çi te çêkirî yanî wilo wek henek pêkirinekê misterakê bû. Ana dîrasata ser çêdikin Holenda. Ana dîrasata me hed vekirin wan kesa Me hed vekirin van strana derisîn zaroka li Qamişlo, Holenda û li li bajarên Swêd. Yanî bawer bik ku rexnvanê me heba ana ez jî zê zê gelekî pêşketa ma em ê ne li vê derê vana û dibêjê bi rixmê guherîn me çêkir elhemdulillah yanî ez karim bêjim guherînek mezin me çêkir. Hevalê me diçûn Tirkiyê aliyê Bakurê Kurdistanê digo mehrecan hemî ser stranê zarokan e. Destpêka wî li başûr wilo li ceme Qamişlo kêm bû hêdî hêdî belav dibû. Hêdî hêdî ev namataya îca çê dibû yanî her kes karî çêk çima bû namatekî ne sehl e xwe ne sehl e. Bes ritim yekî ku zanebe yekî ku alema zaroka fêm kiribe ew xwe divê te fam kiribe xwe şik jiyana zaroka heya ku dikaribe Bi vî rengî deynê yanî. Ez jî wek min destpêkê got ez lê digeriyam. Demê em zarok bûn medresa bûn mehrecanê ereba çêdibûn. Li Amûdê bûm. Medresa Abî Fîras Hemedanî got mehrecana Qetrî Qeterî çêbibe ji me ji dewletê ereba hema hatin. Mudîrê me van kir zanîbû ez sirê min distira bi erebî, kurdî, tirkî hemî tiştî. Elmuhim Dawî ban min kir got dal min ew ê mehrecan çêbibe îtîmada me ser te yê xwe hazir bik di mehrecanê de divê tu xwe biteebîne û ez ji mav sekînî nizanim çilo yanî ew axiftin bi rastî hat ser bala min emrê min 8 sal bû 9 sal bû yanî ez ne gelekî mezin bûm min got staz yanî ez wê kurdî hebe tê de wilo ez wilo bi germî û ez wilo ji germa xwe û Gola ya talbê şilon yanî çilo yanî erebî çilo kurdî efwen. Ez mam sekinî wext min sedmak xwar min sedmak mezin xwar yanî wê çaxê û îtîmada we jî ser min e ji bo tu zanibe. Rabû ez mam sekinî min got yanî çê nabî ebeden ez meselen bi kurdî strankê vir di wir digot na. Got saz bavê min nahêle ez bistirêm. Rastî min li vir derew kir. Rê rast bavê min nahêle ez bistirêm. Bes li medresê. Me di strama bavê min ji ku zane lê yanî ez ketim xalekê di gelekî nexweş. Yani çima bi kurdî nahêlin û dû di mehrecan çêbû û ew aciz bû gelekî aciz bû û ez dora wê mehrecanê çûm û hatim ew zarokan ew herek û zimanê xwe distirê û xweş yani alemek din lê Ez di dora wê mehrecanê dimeşiyam wek sethe bûlo me ji cihê xwe yanî ne sekinî ne bi me bû yanî bi zor wek bêjê çima em ne muşarik in çima em jî derneketin çima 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 yanî feraxek hebû di nav sehamê kurdî gelekî meroaz bû ev unsuriya han û ev tişta îca wextê Ferhad ev landikanî ez yanî wek tiştekî siya min û exîren yanî yekê ji me fêm kir ji me jiyana me yê zaroka pêtivî avakirina me miletê me hemî serbaza yanî ev pêşeroja me ne avana divabe em ji war kar bikin divabe em ev ev fewda ku ketî heyata me de em rakin ê wek bêje dest tenê çepka naxe Wî jî keda xwe kiribû, texsîr nekir camêr û tiştê ji me jî hat û û divê ji hemû aliya yek kar bikî. Yanî ev bîngehê me yî ku xera bûyî û fewda ketî em ava bikin ji niv de bi rengekî baştir bi zanebûn. Mixabin nizanim çi bêjim. Elmuhim destpêka wê çi ku bû bes ez dixwazim dibistan ji te bêjim dibistan yan jî dîko dîko gelekî xweş e dîko dîko jî menzak jê heye ji me jî negotina Hem nake îro bêj. Dîko dîko dîkî geş va derbas bû şevareş çi manayê dengê te rabe ji vê xewa xweş çi manayê dengê te rabe ji xewa xweş Dîkê terî bêlin sor dake ji serbanê jor Dîkê terî bêlin sor dake ji serbanê jor Cîçik mane bê taştê ne nan heye ne kulor Cîçik mane bê taştê ne nan heye ne kulor Çi manayê dengê te rabe ji vê xewa xweş Çi manayê dengê te rabe ji vê xewa xweş. Dikêriş û pit pitkî tu melayê gundekî Dikêriş û pit pitkî tu melayê gundekî Gundî tevman bîne mêş te qir nekir dengekî Gundî tevman bîne mêş te qir nekir dengekî Çi manayê dengê te rabe ji vê hewa xweş Çi manayê dengê te rabe ji vê xewa xweş. Li vir dibêje Dik hevalê mirîşkê derkev ji wê enîşkê Dik hevalê mirîşkê derkev ji wê enîşkê Sibê wê te ser jê kir ji bo qitka qidîşkê Sibê wê te ser jê kir ji bo qitka qidîşkê Çi manayê dengê te rabe ji vê xewa xweş Çi manayê dengê te rabe ji vê xewa xweş Dîk xistim ber girarê berê dane êvarê Dîk xistim ber girarê berê dane êvarê Zaroka bê hevre got savar xweş e vê carê Zaroka bê hevre got savar xweş e vê carê Çi manayê dengê te rabe ji vê xewa xweş Çi manayê dengê te rabe ji vê xewa xweş Saet Ev stran navê gelek spas. Ev ev stran tedî ser qitka qidîşkê hebû ji berê kev di nav miletê me jî ez bawerim heya ana jî belkî niza hindek zanin wextê nav ser pişta zaroka wilo şîn dibû Girar birxul çêkirin, goşt çêdikirin, van zaroka dikirin, hewşê didan wan ji bo ku here. Fene jiya ma merûr zemen diçû yanî ew ji adetik bû di nav miletê Kurd de. Ji ber vê serjêkirinê, ji ber gotina serjêkirinê ez nebûm sefîra zarokê Kurd li Sûrî. Ji ber çima gotina serjêkirinê di vê di vê helbestê de bû ê bû. Ev adet bû yanî. Yanî tiştek ji ber xwe nehatiye. Serjêkirin nav ilmê zaroka, ilmê nefsa zaroka de tiştekî yanî ne baş e. Weqeyê me jî nedîtibûn ew kesana, nizanîbûn çi meseleyê. Belê, belê, bêhtir folklorê kurdî jî di riya helbestê xwe re dide xuyanê. Belê, belê, saet xweş Îtîdal ser va zanyariya Mamoste Zibêr nizanim te amade yî? Mamoste Zibêr. Ez amade me deng nizam deng suretê min şu dica ra ji derketim internet cim cim wê nizam problemek heye deng ana baş heye. Deng baş e, dengê te gelekî baş e. Biçkî dengvedan heye nizanim. Çêbû bavê Manî dibêje dibê çêbû bavê Manî çareser kir. Hesen deng ne baş wala. Mamosta Abdaqê Huseyîn min spasiya wî dikin di kontrolê de berê û keda wî bi rastî gelekî heye di peyv de ji destpêkê de ta roj destpêka weşanê de ta roja îro min spasiya wî dikin û keda wî da. Belê mamoste Zibêr em bên ban te bi rastî û dema me dire em dixwazin dem hîn bêhtir bi hebe ku em karibin berdewam bikin û her tiştê ser jiyana Nemir Ferhadê Eçmo em nas bikin. Lê dem kurt e mixabin. Belê gelo ji bo çi geleka mamoste Ferhad ji bîr kir? Dikare hinekî bidê xuyanî. Wek berî ana mamoste Selah jî got ku yekî gotî ji bo çi tu dibê helbestvan e? Ji bo çi ev mafê wî nedanê dê? Dikare hinekî biaxive mamoste Zibêr enternet ji mamoste Zibêr çû. Xuya yê pirsgirêkê ji ba a înternetê ji cem te heyî mamoste Zibêr. Belê. Mamoste Zibêr em ê herin cem mamoste Mihemed Şêxo hetanî mamoste Zibêr got bê amade bibe. Belê mamoste Mihemed Şêxo tu çawa te li helbestê mamoste Ferhadê Eçmo te dinerî? Te dît mamoste Ferhad bêjê xwe hilbijart. Te got helbest çê dikir weke got avahîkê çêkê û tu wan kerpîça yan jî tiştê got tu dikê helbestê de avahiya helbestê Wî ew endezyar bû, bi endezyariyeke wilo û hestine wilo tenik û bilind dinivîsand. Di wextê wî di helbest digotin ber xwe de wextê ku em dironiştin wî te zanîbû ku ji ji hundirûyî wî ew helbest ji gerdûnê wî derdikevin. Helbesta wî wilo tê gelekî gotinê wî na wilo hilbijartî bûn, hêja bûn. Ji vî alî ve te dît me got me got wî wîna çavekî wî li helbesta cîhanî bû. Çav helbesta cîhanî pêş dikeve wî jî dixwest wê pêşxistinê anî nûjeniyekê ji aliyê xwe ve bêxe helbesta kurdî de. Û bi rastî vê siruştî vê vê tiştî jî kê ku hişt kesê xwendevan yan jî kesê ku hunermend helbestê wî zû destê xwe bavîne de û bistrên. Min dixwest ku ez tişkî bêjim te dît di Hunermenda me Îtîdal ku rexnevan li cem me tune ne ku hinek hebin jî hebin. Te dît rexên di her tiştî de divê hebin û rexnevanê pêşî kesê ku deqê yanî nas yanî kesê ku helbestê heyberê dinivîsînê ew rexnevanê pêşî ye ji helbestê re. Û li cem me rexnevan hene û lê ew jî kê qonaxek hin û hin û em pêş dikevin. Em bi hêvî ne ku hê bêhtir derfet ji ji rexnê re çêbibê. Ev 19 salê dawî min xwe ji ji rexnê re wilo vala kiribûm tiştên nivîsandina. Me gelek semînar jî kê çêkirin li ser Toreya Kurdî û ser destpêka Toreya Kurdî û ser helbestê û ser çîroka ser romanê Kurdî û me gelek gotar jî me nivîsandin me belav jî kirin. Em vegerin cem mamoste dema me heye û yan jî hindik maye. Xem nake fermo. Te dît el me got intertext heye. Di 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 îngilîzî bi kurdî hevdeqî yanî weke tu bêjî tenas. Tenas yanî çilo ye? Wextê ku ez niha ez bijim zê helbestekê nivîsênim weke mefhûmê wê ne. Ev helbest bi rastî yanî wê ser navê min bela bê min nivîsandiye lê ev helbest ne ya min e. Berê dor di 1970 wa de Julia Kristeva ev mefhûm derxistin di di toreyê de got tenas heye. Yani inter, intertextuality tenasiyê vê çêbû ev ne ev helbest gelek heye nivîsandiye. Yan jî bi sed bi hezar helbestvarî di hundirwê min de hene min bi navê xwe ev tişt nivîsandiye. Wextê ku T. S. Eliot helbesta xwe nivîsand li Ard Xerab em bêjin helbesta înakê heftê rûpel bû hezar rûpel şîrove anî rexn li ser hate nivîsandin. Ew jî girêdana her peyvekê bi Tewratê, bi Încîlê, bi nizam çi ve bi bi Homîros ve bi bi gelek nivîsandinên berî xwe. Ev dibêjin de tenas yani. Bêjin mamoste Ferhad jî kê ev tişt li cem wînakê heye. Di di pirtûka xwe de ya bi navê Piştî Çi Mamoste Ferhad pir li hestê xwe yî netewî xwedî derketiye. Rast e. Ew di rewşa Kurdan de û hêviya Berzanî Kurdistan yanî wîna wilo Kurdistan ew hêvî ji war dîtiye û her û her jiyana gel yanî tê de pûnî jiya. Û wî jî kê xwestiye weke Fiqiye Teyra çawa ku bi avê re daxivî, Ferhad jî kê xwestiye bi çiyakî ji çiyayê Kurdistanê re biaxive. Yanî weke kesekî wî bibîne û pê re dan û standinê bike. Me got weke Feqê Teyran çawa bi avê re daxivî. Ferhad Eşmo bi çiyakî re daxive û lê dike hewar. Çiyako. Çiyako bi gundo herdem li te mij û ewr e. Tu ji pengên berfa sala por spî ye, serî gewr e. Çima îro ji bo jar û perîşan e? Bo beytikên baskokirî li ber serma zivistana tu bê çar e, tu bê zewr e. Çima îro tu dergehên wan şikefta bi gulokên berfê digire? Ma ne şerm e? Di himbêza te ger nasî, evînîka dilan bimre bê gund û çiyako. Çiyako bê soz û xelk, xelk dil ketin heyva li bin zulfên siya, hin dil ketin zîv û zêr û keriyên miya, em bi tenê dil ketin mirina li ser pozê çiya, tenê carkê wek mêrxasa berfê hilîn ji ser piya bê soz û çiya ku. Rehma Xwedê te bê Ferhad. Dilvaniya Xwedê lê bê. Belê ev dîroka Kurdî didê xuyanê me tim em ê çiya ne û em Kurd belê dilvaniya Xwedê lê bê bi rastî cê Cê dilnexweşiyê yê dema ku kesekî wek wî zû bar kir. Belê mamoste Zibêr em herin cem te gelo me got ji bo çi geleka Ferhad ji bîr kir geleka nanî bîra xwe berî anaka mamoste Salah jî got ku yek bê ji bo çi tu dibê helbestvan e. Gelo dikare tu nerîna xwe tu vê derbarê de bidê xuyanî û tu gotina xwe dawî jî bêje ji ber em dixwazin herkê gotinkê dayî bêjin ku dema me namîne. Bi Xwedê dizane mafê nemir Xwedê jê razî bi Ferhad gelek yanî gelek negihaştê. Rast e. Lê em dikarin bêjin dîroka me miletê Kurd em ne ne li cem Ferhad tenê ev tişt çêbû yanî hunermendê me gelek çûn, gelek helbestvan çûn, gelek kesatiyê me çûn. Yanî ez çawa bêjim ev wek kulturekê di nava Kurda de ye em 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 kesatiyê xwe ji bîr dikin, em li wan bi xwedî dernakevin. Ferhadê Eçmo jî. Îca ew belkî ji her kesî ji geleka jî bêhtir yanî îro mesela ez naxwazim vê bînim ziman mesela îro em em li li salvegera wî em bi hevdu re bûn ez û kekê Selah û gelek heval û dostê din ê ez yanî ez wilo min dît ew yanî jimara jimara xelkê me go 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 hazir bûn gelekî lawaz bû. Me texmîn dikir ke wê jimara me ji îro bêtir be ji bo kesatîk wek Ferhadê Eşmo heqas ked û xebat û mirovekî wek wî dilnizm û gelek ked û xebat û gelek gelek helbest li li erşîfa kurdî zêde kirin û mirovekî hem xwedî netew bû her kes her kes şehadetiyê di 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 mafê wî de didin. Bi başbûna wî, bi dilnizmbûna wî, bi bi kesatiya wî, însanetiya wî, mirovatiya wî. Fe yanî ez ana ez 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 bêjim ez karim gelekî ser vê mijarê biaxivim hema ez bêjim yanî şexsê min ez tenê me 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 di van bîranîna de me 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 Xwedê jê razî bi Feradê Ecmo me dîtî behsa wî hatî kirin lê wekî dinê Yanî ew ew qîmetê wî, ew keda goda. Xwezî em ne wa bana. Îca ev kultura me ye, em ê em nikarin biguherin. Yanî zehmet e. Kulturek dûdirêj e. Tevlî ku carekê nemir Xwedê jê razî be Aramê Tîkran gotibû, gotibû heger te tu çû ser dilovaniya Xwedê, Yanî em te wek Kurd bi hesab bikin yan jî wek wek mirovekî Ermenî gotibû na bera ez dema ez mirim ez Kurd bim û heta ez sax bim ez Ermen bim ji ber ku Ermen li saxê xwe bi xwedî derdikevin û Kurd jî ji miriya hez dikin piştî ku derin îdî behsa wan dikin. Ev jî rastiyek e bi rastî. Yanî dema dema ku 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 mirov li jiyanê ye qedr û qîmet Tune ha yanî eva ez naxwazim ez bînim ziman ez bi xwe ez bi xwe ez yanî bêhêvî bûm ji miletê me mixabin yanî em dibînin ew qedr û qîmetê ku meselen yekî bi bi dehê sala 10, 15, 20 sal, 30 sal, 40 sal ji jiyana xwe xistî xizmeta çand û hunera xwe de Ew tekrîm jêr tune, ew qedir nabê mesela evî mirovê hanê ka muqabilî çi mesela heqwas ked û xebat da. Ka ji bo çi yanî ka ka çi jê da. Ez ez bînim ser xwe çi mecbûr bûm ku ez heqwas sal mesela min karîbû karekî dî jî ji xwe re kiribaya. Mesela ka çi mecbûr im ez mecbûr im ez dibêjim dixwazim zimanê gelê xwe biparêzim, çandayê biparêzim, folklorî biparêzim. Çendî hindik be jî ez nabêjim ez ez profesorek im ez ê karibim her tiştî karibim biparêzim. Na. Ez bêjim ev hişkê bêhtir bêhtir ji yekîtiyê me yê nivîskara tê bêhtir ji yekîtiyê me yê nivîskara tê xwestin ku guhdanê bidin hunermenda, guhdanê bidin nivîskara. Yekîtiya Giştiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd di jiyana wî de di xelat danê dê ez dibêjim li gor agahiyên ku li ba me hene. Me em dixwazin ku ev guhdan hebe bêhtir ji ji hunermenda û helbestvana ji ber bêhtir vedigerin li saziyê ê ê nivîskara bêhtir vedigerin. Ê erê yanî ev wê nivîsandina wî me jî titînê ziman ti derdixînê bêhtir bi dengê xwe. Rast ez nivîsînim helbestê lê dema ku tu wê helbesta min nestirê helbesta min belkî di hundir û di girtî bimîne. Gelek Erê ji xwe îro îro gotinê xweş li di civata me dihat gotin ku nemir Xwedê jê razî be Ferhadê Eşmo gotibû helbest dema ku dikeve pirtûkê de yanî em bêjin rengek ewek wê heye lê dema ku dibe dibe stran baskê wê çêdibe û difire. Ev jî ev rastiyek e nema em bêjin strana Sabahul Xêrî Xana min. Melayê Cizîrî ev 450 salî wî emrê Xwedê kirî hewqas navî wî bela nebû. Hewqas lêkolîn li ser wî çênebû. Piştê Sabahul Xêr îdî semîner ser wî çêbûn, îdî Melayê Cizîrî, Melayê Cizîrî yanî helbet wextê ku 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 tu tu helbesta ana çima dema behsa Feradê Eşmo dikin em dibêjin filan kes û filan û filan ev hunermenda stranê wî gotin û rehmetî Ehmed Şêxo stranê wî gotin ji ber ku Derya Derya bê min pirtûkek wî nexwendibî lê Derya Nemir Muhammed Şêxo mesela min lê guhdarî kir. Min karîbû helbesta wî guhdarî kiribaya. Ha li vê derê helbestvan û hunermend hevdû temam dikin. Wek got tu arvanekî bîne uca ê hunermend jî dike hevîr û dike nan û tê xwarin. Kengî helbest tê xwarin dema ku dibe dibe stran. Helbet ez ne rêzam ji bo hemû helbestê heyî, ji her helbestvanî jî re heyî. Lê helbestvan hene helbestê wan hatin gotin, hunermenda gotin. Yanî mesela wek Nemir Seydayê em bêjin rehmetê Cigerxwîn gelek helbestî wî hatin gotin. Lê em mesela ji helbesta wî a ku herî bêtir milet dikare bêje kîjan helbesta wî a herî ku bela bû ji te re bêjin kî ne ev mesele. Ji bo çi kî me ez edî mamoste Şivan dibêje kî ne. Yanî ji ber mesela em bêjin ji miletê Kurd Ji ji sedî gotibêjî kîjan helbesta a Melayê Cizîrî a go a go te pê bîsê bêjî Sabah el xêrî xanam. Çima ji ber ku bû bû helbest bû bû stran û hat gotin. A de îca me dixwest di di hebûna di hebûna kesatiyê me de di hebûna hunermenda de di hebûna helbestvana de bihatana xelatkirin qedr û qîmet bidana wan ji ber ku evana ê got Ê ku ziman diparêzin, ê ku em bêjin yanî eger ne helbestvan bana, ne hunermend bana. Dîroka Kurdî dirê helbestê xwe didin xuyanî. Dinivîsînin helbet ana em vegerin eger em vegerin em bêjin mesen jina Kurd berî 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 sed salî û 150 salî û 200 salî çi li xwe dikir Eger tu vegere stranê Kawus Axa û stranê Şakiro û stranê evan kesatiyana Meyrem Xan tê binere di nav stranê wan de tê xwanêkirin behsa cil û bergê kurdî dike, behsa xizêm û deqandin û deqê loriyê û behsa qemçik û pêşmalk û paç û kiras û hibrî û xiftan û evana giş yanî ev çi ye? Ev Çanda me tê parastin, ziman tê parastin, cil û berg tê parastin, govend tên parastin. Ha îca di hebûna xwe de eger meselen hunermend bi an jî helbestvan bi xwe got tu gulekê didê gelekî dilî xweş dibe. Gelekî dilî xweş dibe. Wilo hes dike ku meselen kedek dayî û ew keda wî heder neçû miletî wî hayî wî jê heye. Lê wextê ku tu her civatekê tu li wê derê bistirê û tu hayê kesî ji te tune bi Û tu bê qedir, bê qîmet te here. A wî çax. Mesela îro em bêjin pirtûkek mamoste Selah Mihemed da min, helbestvanê me yê hêja. Mesela da min, di eynê deqê de min daxist ser rûpela xwe, min spasiya wî kir, min danî, min got mesela ew ew jî kêfa wî hat wextê got min daxist ser ser rûpela xwe, min qîmet dayê. Mesela pirtûkek Ezîz Xemcivîn ji min şand, min sûretê pirtûkê girt, min got pirtûkek pir bi qîmet gihaştî destê min ji mamoste Ezîz Xemcivîn, helbestvanê me. Kêfa wî gelekî hat. Ewî jî kêfa xwe pir anî. Sûret, govam sûret ji cem te dizîm bir cem xwe. Tu dilê wî xweş dikî ne tiştekî pir mezin, min tişkî ezîm nekirî. Ema wextê ku tu gulekê didê, kêfa wî tê. Lê wextê ku tu ihmalkirî bi hayê kesî jî ji te tune bi, a wê çaxê mirin di wê derê de yî. Ji ber ku tu dibînî tu kar û xebatekê dike hayê kesî ji te tune. Ji xwe ana dema ku mere karekî dikî mere ne li bendê yî ku kesek mere xelat bike. Na, xelata me Razîkirina miletê me yî û lêbxwedî derketina li çand û hunera me yî. Em xelata me cemawerê me yî, miletê me yî. Xelata me ew î ku em karibin em karibin stranek kurdî biparêzin ew xelata me yî mezin e. Lê xweş e wextê ku dema ti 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 meselen tu xwarinekê çêbike tu xwarinekê çêbike xwarinekê tu çêbikî tu dînî ber mêvanê xwe û ew xwarin tu çend saet ji dema te xwaribe Û wextê ku xwarin mêvan dixwe dibê oh welleh te gelekî ciwan çêkirî, te pir ev xwarina te xweş e, kêfa te tê, ew taba xwe ji bîr dike. Lê ema wilo bix û derbas be here te nas kir a mere dibê gelo eciband neeciband. Jiyan wilo ye, jiyan dan û stendin e, mere Wextê ku mirovek kar û xebatekê dike merek li ber mesen xwişka Îtîdal em ê bînin ser me stranê zaroka dibêje. Yanî mesen çend hunermendê Kurd stranê zaroka gotine. Meselen. Yani ev kesê wilo gerek mere bi hermet mere li ber keda wan bise mere bêje ha walla mesen te baş kirî. Em bêjin ez bînim ser xwe jî. Melayê Cizîrî çend hunermendê Kurd mesen helbestê Melayê Cizîrî awaz dane. Ev helbesta a a 17 helbestê wî me awaz daye. Du berhemê me Di berhemê Melayê Cizîrî va li ber destê min in, her yek heşt, heşt helbest in. Evana giş bi ked û xebat bi sala ev ser sekinî heta ku min çêkirî. Ma ne gerek ev e ya rojekê em bêjin ji bo van helbesta. Mirovna bigota te te 17 helbestê Melayê Cizîrî te te awaz dan û te Melayê Cizîrî te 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 ew te ew rakir te wî bi me dîsa da naskirin. Dengê wî gihand her kesî, her nifşan, nifşên hene dibêjin belkî nifşên hene guhdana wan bi wêjeyê tune be, bi helbesta Nas nakin. Belê nas nakin. Gelek nas nakin. Nifşê me yî ne ji ber dibistanê me Kurdî tune bûn di guhdanê bidin yan bên nasîn bar kesê me berê dinivîsandin belê. A gerek mere van tiştana di ber çavar derbas ke her mirovekî çiqasî westiya be, çiqasî meselen yanî meselen her hevizkirina helbestek Melayê Cizîrî yanî tu zani bi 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 meha bi sala ji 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 emrê min xwar. Ne bi rehetî çêbûye. Ha gerek e veya li ber çavar meselen ez ne ser vê manî ser xwişka Etê da jî min got meselen ew ê stranê zaroka gotin. Em bêjin meselen mamoste Feradê Eçmo helbestê zaroka danîn. Hinek hene mesela bên şanoger in, gelek xwe dixin gelek renga di ji bo xwe carkê me bikenînin. Evan tiştana giştî gerek meriv bi hinekî ber wan bisekine. Guhdan bo hebe li dema ku di jiyanê di guhdan. Ne piştî her nîcam radibin em timsala ji wan çêdikin. Piştî ku ez çûm sala wan nû divejînin belê. Min ser xwe gotî, min gotî piştî ku ez çûm yaw min bavêjin çalekê. Ma ez ê çi fehm bikim ser tirban hûn bikin zêr hûn bikin çi nema êdî yanî miletê min ê ez wê min bînim bîra xwe. Yanî sîmînera ser min çênekin û bîranîna jî çênekin. Dema me re hebe. Di hebûnê de divê di hebûna min de gulekê bidime çêtir ku sibe ez bimirim û tu rahê ji gurzê gula û bîne li ser gora min dîne. Fe A ev hoca rehmetê Xwedê jê razî be, cî wî bihuşt be, yanî ewî îca bêhtir yanî wek te got yanî gelek gelek jî belkî ji helbestê ne razî belkî hinek jê aciz bûn, hinek nedixwestin yanî mesela navê wî bê gotin. Yanî ev nakokî jî di nav me de ye. Yanî ev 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 ezezî jî di nav me de heye, ev dilreşî jî heye. Lê ew ê bimîne Feradê Eçmo helbestê wî ew nasnama wî ne, pirtûkê wî nasnama wî ne, heval û dostê wek ê ku pêr dan û stend van camêrana ê ku evana şahidên li ser kar û xebata wî fe me re nikare tîrêja rojê bi xirbalê neyê girtin. Ew ê wek wefadar in ji kesên wek wî re ku îro hûn hatine bi me re û we vexwendina me bi cî anî û hûn hatin bûn mixabin me dixwe belê ji erkê we yî lê lê em dibînin ku guhdan gelekî wilo tune belkî me xwestin em dostin wî nêzîktir jî em amade bikin lê lêborîn xwestin me dixwest ew jî amade bin ji bo çi dema ku tu dibêje dostê min wek te got ser Facebooka dadixînin û vê guhdanê didênê dê lê dema ku em bên werin hinekî li ser rola jiyana wî biaxivin lêborînê bixwazin bi rastî cê hûn jî cê wefadariyê ne jê re û îro hatine û jiyana wî tînin ziman û karê wî û erkê me yê. Wek em dibînin em dibînin ku rewanê wî di nav me de ana amade ye wextê ku hûn ser wî diaxivin. Bêguman xwezî xwezî dema ku ew hebû xwezî dema ku hebû em li ber wî wilo sekinî vana û me me hinekî pesnê wî dabaye me gotiba mamoste te çiqas Te çiqas tiştê xweş nivîsandine mamoste destê te xweş be ked û xebata te qebûl be. Me me re hinekî dema tu van tişta dibêjî ji ji hunermendekî re be an jî ji helbestvanekî re be şanogerekî re be çi şêweyê hunerê be çi kesê ew ê ê ku afirêner ew kesê ku diafirîne. Yanî huner huner ji her tiştî re dibêje huner kesê ku diafirîne ew hunermend e. Te dema ku tu jêr di hebûna wî de tu hinekî pesnê wî di carekê ku telîfonek ji me re tê yek ji me re dibê mamoste ma ew strana te çiqasî bilê guhdarî kiriye ya ew kaseta te a ew çi ew taqetê dide min taqeyî ji bo min ku ez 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 hîn bidim ez hîn demek miletekê min guhdarî dikin. Fe ev tiştana di nav me de kêm in, em hêvîdar in di riya vê bernameyê re, di riya te, di riya em bêjin yekîtiya nivîskarê me ew yanî em vê mesaja me bigihêje li kesatiyê xwe bi xwedî derkevin. Li kesatiyê xwe bi xwedî derkevt li netewa xwe bi xwedî derkevt. Ji ber ku ev. Nifşên nû dîroka miletê xwe nas bikin, wan kesê gogê li ser tîpa sekinîne nas bikin, ji ber wê gelekî helbestê wan giring bin. Di qonaxê bên de ji war di warê dibistana de. Dibistanê me çêbibe û welatê me çêbibe wê lêveger gelekî çêbibe ji van pirtûkê û li van helbestvanê weke mamoste Ferhadê Eçmo û mamoste Salhê Heydo û Tîrêj û ev hemû helbestvanê me. Bêguman, bêguman. Helbetê evana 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 xwedî ked in. Evan ana heger ne evan kesana bin, ne pirtûkê wan bin, ne stranê me bin, ne Seydayê Tîrêj û û Feqê Teyra û Ehmedê Xanî û ê evana îro ana gelek zimanê me jî çûba hat dibînin bi xêra wan dibînin bê zimanê me yê Kurdî çiqasî zengîn e. Bala xwe bidê bi rastî carna got ez behsa yan behsa zimanê Kurdî dikim Hêsirê min carna tê, carna kelam min re dibe, ez bim ya em em miletekî em çiqasî em em zengîn in. Yanî hinek hene meselen hege tu gotinek yanî tenê ser em bêjin ev berçavk yanî tenê navekî wê heye. Ê me her herêmek ji gundekî heta gundekî carekê lê nere tu dibînin navekî dînê jê tê. Em em miletekî çiqasî ezîm in. Yanî ev jî bi çi hatî, ev bi çi hatî heta vê qonaxê gihaştî vê derê, a wan kesana, kesê wek Feradê Eşmo, wek mamoste em bêjin Mihemed Şêxo, Selah Mihemed û û Cegerxwîn û Bêbuhar û û Cizîrî û Ehmedê Xanê û Feqê Teyra û evana. Dîroka me bi wa zengîn be. Dîroka me ev e. Dîroka me bi wa zengîn be. Belê mamoste em dixwazin bêhtir derfet hebe bi rastî min ser Van qonaxa bêhtir biaxivin lê dem dire em mamoste Selah em bên vate me hinkî hûn jî li hêviya xwe hiştin mamoste Selah gelo helwestên wî nê siyasî we got guh neda nege guh nedayê weke mamoste Mihemed Şêxo got ku mamoste Kemal Derûjê ku her wek tişkî bê timilkê miletekî yê xwe girê ned bi rolekê siyasî gelo helwesta wî siyasî çawa bû te çawa lê derî û gotina dawî jî dibêje ji ber givrastî dem nemayî. Wekî Min pê re danûstandin kiriye ne siyasetmedar bû. Lê têkilî nav war hebûn, têkilî bi partiya tever hebûn. Ya ne gola ev partî pîs e, ev partî baş e, ev partî zaçawa ye, ev partî. Têkilî bi bi hemû partiyan hebûn bi alî nivîsandinê de. Kovarê wa derdiketin, her partî kovara wî derdiket. Ne digot mesela ez ê vê kovarê binivîsînim, a filan partiyê, ev ê nanivîsînim, ev a filan partiyê. Kî çi jê dixwest dikir. Karê dihat ser milî na dikir. Yanî min û na me gelek kar xwe dûr kir di kovara Jîn de belkî we bihîst bê belkî mamoste Mihemed Şêxo bihîst bê kovara Jîn. Me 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 bidihê çika me nivîsand min ya me me amade dikir min ser laptopa xwe kompûtera xwe amade dikir min wî ji ber amade dikir min dinivîsand me dikir sêdî me bi bi basê Diclê dişandin Şamê Yek li wir hebû û wî çap dikir kovar amade dikir. Ême li me hazirkirina helbest û gotara em kom bikin û ji wan bişînin. Ji bo ez dibêjim ne girêdayî bi ti partiya be. Bes alîkarî bi hemû partiya dikin. Ne digola filan partî ne baş e filan partî baş e. Gi derfet hebe ez karim di tiştê piçûçik bêjim. Fermo, fermo. Carekê di sala 2003 de min pirtûka xwe nî a dîwana xwe a di dua derxist bi navê Hêviya min. Min ji Ferhad re got got mamoste ez ê dixwazim we bicivînim ez ê pirtûka xwe bidim we hûn ê ser rûn rexna lê bikin. Bes hûn îşê xwe şexsê min nayînin. Ez karim nava şte bêjim êg hazir bûn rehmetiyê Seîd Yûsif bû, rehmetiyê Seydayê Keleş bû, rehmetiyê Helîmê Ebûzêd bû, rehmetiyê Ferhad bû, Ebbas Îsmaîl bû, Saad Ferso bû, gelek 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 bûn. Dildarê Mîdî bû. Min got vayê pirtûk ji we rê dûrî min kevin lê hûn çi giş pirtûkê bikin jî. Gotina Ferhad got taban gelekî man û ser ştexilîn û pirtûk ji hev xistin û hîna li cem miqam şûna mayên xwe nanî vir tiştê gel ser nivisandine. Seydayê Kileş xeyîdî bi rastî got ya û zilam perpitand besê Ferhad got em hatin ji bo wilo. Çi kesê gotin û kurdî binivîsînê gerek em qîmet bidinê dê. Herfê kurdî binivîsînê em qîmet bidinê dê. Lê vayê Selah xilas kir me a wî na me çêke wê kî ji me Wê dîwanekê çêkê, civatekê çêkê, ge em li ser rûnin û wilo bikin. Heta ana jî kesekî dîwanek çênekiriye û kesekî civat ser çênekirinê û li ser rûniştine negotine vê pirtûka vê dîwana me rexne bikin. Weke erebî ez tehedayê hemû kar dikim ev qas kesê nivîskar ge kesekî wilo kiribe. Taban vêna wek bê hêzik da min. Hiş ez bêtir binivîsînim, hiş ez bêtir şaştiyê xwe nas bikim, ez bêtir pêş kevim. Ji ber wilo em em rexna qebûl nekin, em pêş nakevin. Lê ew rexnê lê ew rexnê cihê xwe de ne rexne tu bê wela filan kes wilo tu gotinê bêrêj vir bêjê. Tu gotinekê bêjî ez jê feyde bikim. Ez dixwazim gotina xwe dayî bikim sed rehma Xwedê li giyanê Ferhad Yaşmo bê lê me helbestek kin li ser şîna wî nivîsandî gava gê çû rehmetê. Gi derfet hebe ez jor bixwînim ez ê gi derfet hebe jî. Belê fermo fermo. Navê na şîna Ferhad. De ka rabe serî rake hey mamostê minî hêja. Li van dost û Kamîra xwe piçikî dûr xwe dûr bixîn wêneyê tenkî xweşik bê. Belê. Fermo. Bûre me xwe dikir berî fermo. Deka rabe serî rake hey mamostê min ê hêja li van dosta temaşe ke tu çend peyva tu jî bêje. Hê jî zû bû ku tu bar kir hiştim tenê di nav wêja êdî hêlîn li min sar kir Kunerêyek dûvdirêj e. Li pey xwe hişt Li pey xwe hişt pel û qêrîn lê mişt û landikên hêja evîna te dil kir birîn piştî çêra rondik tê rêja her sal çêkin li yada te çûna te dil min kerêja bîr nabê qet xebata te hey dost û hevalê hêja. Spas ji we re, 100,000 rehma Xwedê li giyanê wî bê. Spas ji hazirbûna we teva re, mamoste Mihemed Şêxo, mamoste Zibêr Salih, mamoste Îhtîdal Nexuyayî û spas gelek spas ji te re jî û ji mamoste Abdullah Huseyînî re jî. Spas, spas ji bo te jî ji bo van zanyarê li cem te. Bi rastî me dixwestîn dema me hîn hîn bêhtir hebaya tiştên gelekî giring li ba we hene, tiştên gelekî wek tişkê me nebihîstî li cem we gişa me aneka û anî ziman me bihîst. Me dixwest ku derfet bêhtir hebaya, me dixwest ku hîn jî em karibana nizanim ger gotinên li cem we hebin, gotinê dawî li cem kesî ji we hûn bixwazin biaxivin ez ê derfetê bidim we. Ez nizanim mamoste Mihemed Şêxo ya hevala me Îhtîdal karibe li cem te qut bûye, li cem we reş e, heval me dijî ger li cem we tişt hebin derfet te pênc deqam karin bidin we. Bi rastî min te dît Ferhad ez got derfet hebe zêwr û piçekî Ferhad tim wextê ku em dirûniştin ew çîrokek Pêşewa Berzanî hebû Di rewşa helbestvanê Nemir Ehmed Nalbendek bûn jî. Di rewşa yekê bû gotin we li wê dê cem xwe got hema her kes çi perê di berîkayî de bê nîvî ji wanakê bênin evê dora wî. Tedî wa pera bên û civandin û ji Ehmedê Nalbend re şandin. Ferhad dixwest ku em hemî xwedî li nivîsandinê xwe derkevin. Rastî teşcî'ek dida xorta gelekî. Tim dixwest ku ne tenê ku ew ji ji wîna ku helbesta xwe bi awakî wilo ziyarî ke wilo bilind çêkê. Lê ku divê guhpêdanek bi gelepûra kurdî ya lîkî ya devkî ji ber wilo ev ev jî yek ji wa sedema bû ku wîna bêhtir dan da stranê zarok. Belê. Ew stranê ku ku telîfên helbestê xwe de peyvên mîna çem, baran, dîk, rovî, rok, heyv, Silêmanê Dimkil, kew ev peyv hemû digotin ji zarokan re ji wê ku ji wan re te dît hinek hene li bajêr in ne li gundan e nizanin Silêmanê Dimkil çi ye. Bêjine diya xwe bavê xwe ka ev ev çi ye. Deng negelkî zelal e mamoste Mihemed Şêxo deng cem te negelkî zelal. Em nizanim em belê belê fermo berdewam bike bo merin cem heval me. Em karin dawî em gotineke dawî em bêjin. Cihê Ferhad bihuşta dilê me ye û wê her bimîne sermedî û wijdanê gelê Kurd de. Mamosta Zibêr Salih tiştên gelek xweş gotin. Û ku bi rastî em guhê xwe bidin ve nîşanê ku mamosta Zibêr gotin bi rastî gelekî hêja bûn. Lê mixabin em miletê me zû dike weke dibêje hişê me weke ê fîlê ye. Em niha va gotinê ku niha ku mamoste Zibêr gotin Saet xweş. Saet xweş. Belê Eqîda nizam gi ruhnîk li ba te hebe ema te tu got nabêje em ê Wala Ferq nake ceme ama dengên bê we ne mişkileyî. Ji vê derkê cem te. Ne mişkileyî, ne mişkileyî me zirûfê jilo xerabtir derbas bûyî ser me û spasiya we dikim berî her tiştî û sersaxiyê ji miletê me yê Kurd dixwazim û ji malbata rehmetî Ferhadê Eçmo û spasî germ ji bo van mêvanê te yê delal. Em kêfxweş bûn me ew jî nas kirin. û ji bo temaşevana jî silavê me ji war e hemiya û ez dixwazim em em ji mesela rexna û gotina em bi rastî meqedên hingê em dibêjin û bi erebî dibê la heyate lime nûnadî nizan em bingehê xwe mejê xwe neguherin û em hijev nekin ji dil û can valayê axiftin û Bela em nebin yek. Yanî ez ne bi gotina yekîtiyê re me. Yekîtî bela nebe bes mero hijev bike, mero hevdu aciz nekin. Şerê hev nekin. Bela hij hev bikin yanî şerê hev nekin û çi dikin bikin yanî mesela me Kurda me berê pirs dikir çima em miletê Kurd heyana ne wek va mileta bûne xwedî dewlet û bûne. Bi rastî me cewab dîtin yanî nema ew yanî zehmetî. Me cewabê dît li va salê dawî jî bêhtir hat xuyanîkirin rewşa Kurda çawa yê. Gihij hev bikirana wê dewleta me jî heba. Îşê me ji Saykîspîko û tiştê dû hemî gişî tune yî. Îşê van tişta hemî jê tune. Lê bes em yanî negiyane wê herî ji vê derî her nane nextê wê xelas nebû. Çeto yevî mesrû. Yani cewab giya me ez bawer kesê zane zane yani bes mixabin diva bi ev van adetê hanê nav xwe rakin û em li hev rûnên îşê me ji wek bêjê her siyasî nebûn yek dest em Kurd wek bêjê rewşenbîr hunermend helbestvan avana divê tim hevdû rewşa xwe û dibêjê jiyana xwe miqate bin yanî xwe ji vî warê civatê û û hijêkirina civata hevdû wek bêje xwe kêm nekin û dûr nexînin. Em hacetî vî tiştî ne ana di vî wextî de em hacetî civatê hevin em pişta hevdû bigirin em wek bêje eza miletê xwe bikin. Ev halê em tê di nehindik yanî em ber windabûnê ne em ber gelek tiştê xerab pêşa me çêbûn wê hîn jî Nizanim yani rewş baştir ez bawer yani. Gelek المهم gelek derfet ez dixwazim ev helbesta rehmetî bêjim dibistan bala xwe bidêne çiqas hej yani mesela zaroka ku guh bidin zimanê xwe yê kurdî û çi lê tê wextê ku nizane bi zimanê xwe yani dibistanê enwanê wê dibêje Dibistan terara Gulîstan e dibistan Rok derket çû taristan Ê nezanê xwendinê Buhar li wî zivistan Dibistan tarara Ê nexwendî bêçave Werî sêwî zirave Keda wî na li jînê Tev windayî û bêlave Dibistan. Bi pênûs û pirtûkê tev nêzîk bûn ji rokê. Em kulîlka diçînin ser bi xêr û bakokê. Dibistan terere êne xwendî devlale bêmetê ku bêhale ji kerwan tim cuda ye bê Newroz û sersal e. Dibistan terere perdên şevê hatin xwar Zivistan çûbû buhar bi zanîn û xwendinê ave dibin cîh û war. Zivistan terere. Gelek spas bo we. Spas bo te jî û dengê bê. Spas. Spas. Min xwest zefet bêhtir hebaya mamoste Zibêr, mamoste Salah dizanim gotin wey dawî hebin bi kurtayî hema hûn karibin bêjin gotin wey dawî hebin em ê bi dawî bînin. Ji ber me gelekî dem jî me derbas kir lê dan û stendina bi were û jiyana a mamoste Ferhadê Elçimoyî zengîn gelek demjimêr jêr divê goge em li ser bisekinin. Tişkî ez bêjim nema ez jî spasiya we dikim ji bo ku ji xwe wek heval û dostê me jî gotin kesê ku hazir bûn îşev. Em çendî bibêjin li ser kesatiyê wir em ê her kêm bibêjin em ê nikaribin mafê wan li wan vegerînin. Zehmet e. Lê wek wefadarî baş e carê ku mere wan heger salê carek bijî em bi rengekî xweşik Banga min ji bona hemû miletê me kesê ê ku ji hezkiriyê helbesta kurdî, kesê heval û dostê wî, kesê bi helbestê mijûl dibin, ne tenê ji bo Nemir Ferhadê Eçmo, ji bo hemû helbestvan bi, hunermend bi. A sibe li pêşiya me salvegera Nemir Seîd Yûsif heye, Seîd Gabarî heye, Xwedê ji wan razî be, Rahmetî Hemed Şêxo heye, Mihemed Elî Şakir heye, ev giş qamê bilind in. Vana gerek gerek em li van kesatiyê xwe bi xwedî derkevin. Wekî din tişkê ez bêjim tune ye saeta we xweş, serkeftin ji bo karê we û ji hêla min de rêz û silavên min ji bona hemû kesê ku bi me re beşdar bûn û kesê li me guhdarî û temaşe jî kirin. Ji hêla min de bimînin di xweşiyê de. Spas. Spas, spas bo te. Gotinekî kurtayî gotibêjim mamoste Selahe dengê xwe vek li cem te hebe? Bi kurtayî dengê cem te e belê. Belê fermo. Tiştê ge min xwest bigotaya way mamoste Zibêr jî got ca dê saeta xweş û em hêvînê ge wek Stad Zibêr jî got em kesê xwe ji bîr nekin kesê me helbestek ser wê nivîsandî û saxiyê de we ez ji bîr kirim mirinê de neyên ser gora me û neyên ser tirba min û gula ji vir neyînin. Madem saxiyê de hûn nayên cem min mirinê de çi feyde ji min çi feyde li min nabe. Yani ew xelata ku hûn mirinê de bidin min ez ê bi dîwarê tirbê daliqînim, ez ê ku daliqînim. Gerek ew xelatek hûn hîna ez di rûyê dinyayê hûn qedr û qîmet bidin ne piştiyê gez birin. Saeta xweş û rehma Xwedê li mamoste Ferhad be û ca di spas we tevarê ev ê hazir bûn û heçî li me guhdar jî kirin. Belê, belê. Em jî gelekî spasiya we dikin. Em gelekî kêfxweş bûn ku hûn bi me re hatin amade bûn, hûn bi me re man. Û em gelekî gelekî spasiya guhdara jî dikin, temaşevana dikin. Bi rastî serkeftina bernameyê me bi berdewamiya wayî bi me re. Û em em lêborînê dixwazin ku em nikarin carê li ser komentarê wa bisekinin. Silavê wa cê rêzgirtinê li ba me, guhdana wa cê rêzgirtinê li ba me. Belê temaşevanên hêja bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd em gelekî spasiya we dikin û spasiya guhdana we dikin û spasiya mêvanê xwe dikin ku amade bûn û em spasiya Mamoste Ebdulbaqî Huseynî Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd ku di kontrolê de nêzîkî du saeta bi me re mayî ta xelekin bê hûn tev mînin di xêr û xweşiyê de.